Jacqueline dema te xweş be, rewşa herî dawî ya her du taxan ji me re ragihîne. Her wiha piştî vekişîna hêzên leşkerî bi taybetî aramî û ewlehî ku ketiye ser milê tenê hêzên asayişê ji me re vê bişopîn. Nerîna gel di derbarê vekişîna hêzên leşkerî çi ye gelo? Belê rast dema te û hemû temaşevana jî xweş be. Ji xwe ku weke ta jî anî ser ziman piştî ku îmzekirina peymana ku di navbera Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd Eşrefî û Desthilata Şamê ya ku di yekê Nîsanê de hatiye îmzekirin him jî ev çend roj in ji 14 bendan ji xwe pêk hatiye. Ev çend roj in ji wan 14 bendan du bend pratîkî li ser erdê pêk hat. Yek jî em dikarin bêjin beriya du rojan Pevguhertina dîlgirtiyên ji hêla her du aliyan ve ji xwe hejmara dîlgirtiyên ku hatinê berdan 243 bûn. Yên desthilata Şamê 97 bûn û yê me jî 143 146 bûn biborîne. Bi giştî em weke ku me gotiye 243 dîlgirtî hatin berdan. Bi rastî ev em dikarin bêjin ne ku yanî cara yekem e wê ev pevguhertin wê pêk were. Yê carê duyem û siyem jî wê berdewam bike ev pevguhertinê di navbera Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd Eşrefî û Desthilata Şamê. Ji xwe jî duh jî bendê şeşemîn ya di îmzekirina peymanê di navbera her du aliyan de duh jî li vê derê li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî ew jî pratîkî pêk hat. Ew jî ji xwe vekişîna hêzên leşgerî ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê wê berê xwe dan Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ji xwe jî bi giştî em dikarin bêjin duh jî bi awayekî zindî ev bûyerê ku li vê derê qewimî ew bendê ku yê şeşemîn yê ku li vê derê pêk hatî bi awayekî zindî me ji we û temaşevana re jî parve kir. Bi rastî li hemberî wê yekê jî wê em dikarin bêjin gelek gotin têne kirin ku taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji hêzê vala bû. Lê li beramberî wê hêzên ewlekariya hindirîn Asayîş wê li vê derê bimîne, li weke xwe bimîne. Du navendên wan yek jê ji taxên Şêx Mexsûd û yek jî taxa Eşrefiyê wê bimîne. Wê parastina her du taxan, parastina gelê van her du taxan bi hemû pêkhateyên xwe wê bimîne. Yanî em dikarin bêjin hêzên leşgerî ji her du taxan derketin lê ama erka parastinê li ser milê hêzên ewlekariya hundirîn Asayîşê maye. Bi rastî helwestekî gelekî em dikarin bêjin yanî baş bû ji milê gelê taxên Şêx Mexsûd el Eşrefî li hemberî vê yekê. Belê duh jî ji xwe dema ku hêzên leşgerî ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê derketinê bi rastî hemû gel daketin qadan, daketin kolanan, pêşwaziya wan kirin. Bi rastî yanî bi coşekî gelekî mezin bû jî ev dema ku ev hêz ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî derketinê. Bi rastî yanî gelê li vê derê yanî em dikarin bêjin ev hêzê ku bi salan weke hêzên YPC, YPG parastina van her du taxan dikirin, ji her aliyekî ve bi salan parastina gelê van her du taxan dikirin. Duh jî ji bo pêkanîna îmzekirina peymanê ku ji 14 xalan pêk hatiye, duh jî ev jî em dikarin bêjin xalê duyem bû ji li hevkirina ku di navbera her du aliyan de, ew jî derketina hêzên leşkerî bû. Ji xwe jî ji bo ku em zêdetir di derbarê vê mijarê de em ji we û temaşevanan re parve bikin, niha mêvanê min Selah Sîno endama endamê PYD'ê bi min re ye, em vê mijarê em ji wî jî em nas bikin helwestên gelên vê derê Di derbarê ev her du peyman, ev her du bendên ku yanî bi rastî yanî gavekî girîng bû jî yanî piştî ku peyman hatî îmzekirin yanî dîrek jî du bend jê pratîkî pêk hatin. Niha jî mêvanê min Selah wê bi me re be. Kerem bike vê derê. Destpêkê dema te xweş be, em dixwazin hîn zêdetir di derbarê vê mijarê de îmzekirina peymanê du xal, du bend ji vê peymanê pêk hatin. Yanî hûn jî weke gelê Helebê hûn nav de bûn. Him jî pêşwaziya dîlgirtiyan, him jî duh derketina hêzên leşkerî ji taxê. Helwestê we, nêrîna we derbarê vê mijarê de çi ye? Bi rastî wek em jî di rêveberiya PYD'ê li Heleb, Tiştê ku me temaşe kirî û tiştê ku me his kiriye kêfxweşîk ji gelê ne tenê Şêx Mexsûd û Eşrefî re ji gelê Helebê giştî re ew ya pêngaveke ber vî aramiyê ber vî ewlehîkî here. Û tiştê ku zêde zêde balê me kişandî di wê kêlina de slogana ku yeke yeke gelê Sûriyê yek e. Em jî wek Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tax niştaxê Helebê ne. Helbet wek ku em dizanin yanî destpêka yanî pirsgirêka Sûriyê de yan şoreşa Sûriyê de mewqifekî me hebî yanî em tu carî yanî şer ji xwe re esas negirin tenê milî parastinê de ev tax rastî şerekî pir giran hat karîn bin xwe biparêstina wek YPG YPJ di hundirî ciwanên va taxê de Hat avakirin. Lê piştî ev dem bi rastî me got jî yanî em tim ji diyalogê re hazir in. Gavê me û helwestê me ji bona diyalogê ne. Ji bona em kanibin di riya diyalogê re em aşîtî û aramî û ev pirsgirêk ku heyî çareser bikin. Helbet ew roj hat, ew roj hat yanî tiştê ku di va peyman van îtîfaqê ku hatine kirin bi rastî em jî pir pê kêfxweş bûn. Ev demeke nîqaş li ser tê kirin. Gava yekemîn ku di pratîkê de hatî pêkanîn guhartina her du yalan û dîlgirtinên her du yalî de bi rastî ew gavekî pir kêfxweşî li gel re çêkir. û hêvî di gelê Helebê giştî re yanî çêkir. Her wiha duh jî duh jî yanî bendên xala şeşemîn ji wê peymanê pêk hat. Di vir de bi rastî belkî hinek metirsînik yanî ji gelê Şêx Meqsûd û ji gelê Kurd ew bi taybet yanî gelê ku Azadîxwaz re hat çêkirin ji ber ku heta niha hîn ew yanî metirsîna heye bi rastî çinkê em bixwazin nexwazin Sûriye wek rêveberiya Şamê ya demkî heya niha cara yekemîn di milê pratîk de yanî pêk hat yanî wek çû hin metirsîn yanî bawer dikin yan bawer nakin rast e yan ne rast e lê em dibên rast e û tiştê ku metirsîn li gel cem gel çêdike bila ti cara gelê me netirsê çinkê yê ku dîsa xwe biparêze gelê û ciwanên va taxê ne rê û rêbazekî din de. Wek asayîş hêzên ewlekarî yên hundirîn ew ê karibin biparêzin û ew jê bibe mînak ne tenê ji taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji hemî Heleb û hemî Sûriyê giştî re em dikaribin di rêya parastina re were xwe biparêzin ev jî îdeolojiya me ye ew jî fikra me ye ji destpêka ve şoreşê de em li ser vê esasê ji ber wê heya niha yê ku li ser erdê ma yê ku ti seqetî neketiyê di hundirî pirsgirêka Sûriyê de Proja Rêveberiyê Xweser e, li ser vê esasê jî îro em gihîştin va astê û asta serkeftinê pêngavê ku xetwên em davîn xetwên ê ji bona azadiyê, ji bona serkeftinê, ji bona ewlehî û aşitiya Sûriyê ye û her wiha ji bona yekîtiya Sûriyê ye. Ev gavên ku em davîn û peymanên ku em li ser îmze dikin, Tê manê ê ku Sûriyê biparêzê, Sûriyê bi yekê, Proja Rêveberiyê Xweser e. Li ser vê esasî em dixwazin gelê me jî dil vehesîbe û her wiha her kesî ku dixwaze hinek fîtna jî bide çêkirin di va milî de, di va mijarina de em dibên hîdî kes nikare, kes nikare tu fîtna jî çêbike. Îro gavê me, gavê me li ber Sûriyekî azad e, li ber Sûriyekî yek e. Em hemî, hemî pêkhateye di bin siya va welatî de jiyan bikin, bi hev re jiyanekî hevbeş, jiyanekî wekhev, bê ku em bêhna barûdê bihînkin, dengên, dengên. Ku îro zarokên me, zarokên me hemî psîkolojiya wan ketiye di vê dengên şer û em bên şerên giran de li ser van taxe û li Sûriyê di giştî de hatî çêkirin, em bibin pêşengiya Ewlehiya Sûriyê ne tenê di hundir taxê de û her wiha pratîka ku me pêk aniye jî ew yanî mînak e, mînak e û em hêvî ne hemî hemî alî, hemî etrafên ku di Sûriyê de jî lê vegereke ji xwe re çêbikin, çareseriya Sûriyê ti cara ê bi şer nebe, çareseriya Sûriyê bi riya diyalog. û aşitiyê, em ê bigihînin aşitî. Bi riya diyalogê em ê bigihînin aşitiyê û kesê ku destê xwe dirêjî Sûriyê dike wek dewleta Tirkiyê taybet îro em wan re jî dibên îro dibe ku destê xwe dirêjî Sûriyê neke, dibe ku cîrantiyê xwe rast rast bi Sûriyê re pêk bîne. Çimkî me bihîst yanî îro Tirkiye jî yanî ew pirsgirêk tê de çêdibin. Ji ber wê em dibên her kesek dibe lê vegerkê ji xwe re çêbike û em wek gelê Sûriyê dest bi dest hemî pêkhate kanibin Sûrekî azad bi hev re ava bikin. Ji bo Nacî Wajî spas em va gavên ku hatin avêtin hemî gelê xwe pîroz dikin û em dibên serkeftin ya gelê Sûriyeyê ye, serkeftin ya gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ye. Spas. Belê em gelekî te spas dikin. Belê Araz, weke ku mêvanê min jî aniye ser ziman, ji xwe bi derketina hêzên leşgerî ji taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê gel bi hêvî ye, gel bi îsrar e ku wê ev her du tax bê parastin namînin ji ber ku hêzên ewlekariya hundirîn Asayîş wê weke ku me gotiyê wê weke xwe bimîne, wê parastina her du taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê Wê weke xwe bimîne. Ji xwe jî weke ku me gotiye gelê li vê derê yanî bi hêvî ye ku ev 14 bendên ku li ser hatine îmzekirin hemî pratîkî li ser erdê pêk werin. Ne em dikarin bêjin tenê ev du bendên ku pevguhertina dîlgirtiyan jî him jî derketina hêzên leşgerî ji taxên wê hemî bendên dîtir jî Wê pratîkî li ser erdê pêk were. Ji xwe jî em dikarin bêjin ev jî weke agahî ji bo dîlgirtinên pevguhertinên dîlgirtinan ji xwe wê berdewam bike. Em dikarin bêjin cara duyemîn û wê suyemîn wê hebe jî. Ji xwe jî di navbera her du aliyan de wê berdewam bike jî. Dibe ku îro jî pevguhertinek di navbera her du aliyan de jî ew jî li vê derê ji taxên Şêx Meqsûd Eşrefî îro jî dibe ku Ev pevguhertin dîsa jî pêk were. Rewş bi awayekî giştî li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî yên bajarê Helebê niha di van kêliyan de bi vî awayî ye. Belê gelekî spas ji bona kê mêvanê te, her wiha spasî ji bona kê te jî nûçegana me Jacqueline Brimo gote ev agahî bi temaşevanê me re parve kirin gelekî spas.